Seferên balafirان ên navbera Amed û Hewlêrê de ji Amedê dest pê kir. Balafirgeha Amedê ku ji sala 1952 ve vekiriye, cara yekemîn e ku ji firînên navneteweyî re tê vekirin. Balafirgeha li Amedê cara yekemîn ji navneteweyî re hate vekirin û sefera yekemîn jî ji Amedê bo Hewlêrê dest pê dike û saetek şûn de ev balafir ve bigêje balafirgeha navneteweyî ya Hewlêrê. Lêberiya ku balafir rabe, şandeya ku ji parlamenterên AK Parti û karsazan pêk dihat, ketin VIP'yê û gotin ev roj, rojeke dîrokî ye. Sefera Diyarbekirê û Hewlêrê zî pir mihîm e. Çünkü hem carna nexweş datin vira, carna karsaz datin vira, ji bo aboriyê, ji bo têkiliyê pir mihîm e. Em dilê Kurdistanê û kezeba Kurdistanê bi hev re girê didin. Yani ev ya hizmetekî pir sembolîk e, pir mihîm e. Yek ji endamê şandeyê jî nivîskar Muhsin Kızılkaya bû. Ew jî di wê baweriyê de ye ku seferên Amed û Hewlêrê de têkiliya her du perçeyan xurttir bike. Daxwaza gelek hesa ew bû ku ji Diyarbekirê taydaran biçe Hewlêrê û ji Hewlêrê bê Diyarbekirê. Ji bo hûndê jî rastî jî ev roje rojeke tarîxî ye, dîrokî ye. Karsazên Amedê ku bi başûr re kar dikin, ji bo biçin Hewlêrê, neçar bûn pêşî ji Amedê biçin Stenbolê û ji wê derê jî bi balafirê biçin Hewlêrê. Ev yek dibû sedem ku nêzî 10 saet wexta wan da bibe. Berê karsazê me wexta diçûn Hewlêrê mecbûr diman çûn bajarekî din ji bajarekî din axtarma dikirin derbasê Hewlêrê dibûn pir zêde zaman digirt. Yekemîn zamanê kim bike êdû diye bela ku daha mesafek nêz bû alî maliyetê da jî kêm bibe. Seferên di navbera Amed û Hewlêrê de dê heftiyê sê rojan pêk bê. Rojên seferê jî şemî, dûşem û çarşem e. Buhayê çûn û hatinê jî ji $169 dest pê dike. Maşallah dekak, Rûdaw, Amed.